22 yê Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî ye. Sala 1898an yekemîn rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan hat weşandin. Tevî ku gelek zehmetî li pêşiya rojnamegeriya Kurdî derketin, lê gelek serkeftin hatin bidestxistin. Di sala 1898an de rojnameya Kurdistan ji aliyê Miqdad Midhet Bedirxan ve li paytexta Misirê Qahîreyê hat weşandin. Ji ber ku di dîroka çapemeniya Kurdî de rojnameya Kurdistan yekemîn rojnameya Kurdî bû, roja weşana wê weke roja rojnamegeriya Kurdî hat ragihandin. Ji ber zordestiya sîstemên desthilatdar ev gava dîrokî li derveyî Kurdistanê hat avêtin. Di serî de ez 22 Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî li heme xebatkarên ragihandinê yên Kurdistanê bi giştî û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi taybetî û li ser wan jî hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed ku ev demek dirêj e di girtîgehên Partî Demokratî Kurdistan de hatiye girtin û em ji bo wî azadî û serbestbûnê dixwazin. Niha dema em behsa rojnamevaniya Kurdî dikin yekser rojnameya Kurdistan tê bîra me ro ku di 1898an ji aliyê Mîr Midhet Bedirxan de hate vekirin. Li Misrê ji xwe ew rojname hat weşandin. Yanî rojnameya Kurdistan ji bo gelê Kurd pêngavek bû. Cara yekem gelê Kurd di warê çapemeniyê de çapemeniya nûjen gava davêje. Dikare êdî bibe xwedî rojname, dikare agahî û nûçeyên xwe parve bike. Rojnameya Kurdistan tevî hemû derfetên kêm û zextên wê demê bi 31 hejmaran ji rojnamegeriya Kurdî re bû bingeh. Piştî rojnameya Kurdistan gelek kovar û rojnameyên weke Jiyan, Hawar, Jîn, Ronahî, Gelawêj û her wekî din li ser rêka Kurdistan hatin weşandin. Ew xebat yanî piştî wê hewar vebû, piştî wê hinek hewldanên dîtir hatin kirin. Ama ji ber ku di sedsala bîstan de dijminê Kurdistanê yên ku Kurdistan dagir kirine li her çar aliyên welatê me, yanî ez li Bakurê Kurdistanê siyaseta qirkirin û tinekirinê hat meşandin. Li Başûrê Kurdistanê hikûmeta Iraqê bi hemû hêza xwe xwest ku Kurdan tine bike. Li Rojhilat heman tişt. Ev bandor li xebatên ragihandina Kurdî jî kir. Yanî ew gavên ku di Kurdistan û hewar piştre dest pê kirin nikarîbû zêde bibe riyek ku gelê Kurd karibe ragihandina xwe li ser wê ava bike û bide meşandin. Ev rewş demek dirêj kir yanî bi taybet şerên cîhanê ji çêbûn, Kurd ji mafê xwe bêpar hatin hiştin, Kurdistan hat perçekirin wekî me got û ew kesên aliyên ku li ser Kurdistanê bûn desthilatdar ji bo tinekirina Kurdan û hemû awayî xwestin zimanê Kurdî tine bikin ji bo wê jî rê nedan ragihandin kar û tekoşîna xwe bike. Partiyên Kurdî hebûn, ew partiyên Kurdî di xebatên radyo de hinek xebat hatin meşandin. Car di radya Êrîvan ku ji Ermeniya weşan dikir, wisa hêviyek ji gelê Kurd re çêkir wekî saziyekî ragihandinê ama ne yê Kurda bûn. Yani ne saziyekî ku Kurd bi xwe birêve dibin. Li Başûr hinek radyo vebûn yê partiyên Kurdî ama yani di astekî pir sînordar û teng dihatin hiştin. Ji ber ku me got êrîş hebûn, şer hebû, hewldanê qirkirin û tinekirinê dewam dikirin. Ev rewş heta Tevgera Azadiya Gelê Kurd dest bi tekoşîna xwe kir. Di wir de me re dikare bêje çawa em behsa rojnameya Kurdistan dikin, em behsa serxwebûn bikin ku ji alî Kawayê Hemdem Mezlûm Dogan ve yani ew li ser disekinî, li ser xebatê wê disekinî. Serxwebûn bû pêngavekî nû ji bo ragihandina Kurdî. Tevgera Azadiyê ragihandin wekî esas gir dest ji xwe di wê demê de hinekî teknîka cîhanê jî pêş ketibû. Ne tenê Tevgera Azadiyê, partiyên din yên Kurdî jî êdî xebatên radyo, xebatên kovar, rojname. Di wê demê de li Bakur Rojhilatê Sûriyê partiyên siyasî broşûr, kovar belav dikirin. Ew jî bi dizî xebatekî veşartî, xebatekî pir tengav. Heta ku Tevgera Azadiyê derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Li vê de xebatên ragihandina nivîskî bi berxwedan dest pê kir. Kovara Berxwedan li Ewropayê dihat weşandin ema madeyên wê, materyalên wê, tiştên ku tê tên weşandin li vir dihatin nivîsandin. Berxwedan bi zimanê erebî bû ji xwe. Ew cara yekê kovarekî bi erebî ji alî Tevgera Azadiyê de tê weşandin û ew bû pêngavek ji bo ragihandina Kurdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê û Sûriye û Lubnanê jî heta girt nava xwe. Piştre îcar xebatekî berfireh hat meşandin. Yanî Dengê Kurdistan derket. Piştî Dengê Kurdistan gelek kovar hatin weşandin. Car di yanî xebatên ragihandinê hat meşandin ama çi di wan ragihandina dihat belavkirin ne mijarên aktuel bûn, nûçeyên rojane na yanî tiştên girêdayî siyaseta partiyê wekî dema Me TV dest bi weşanê kir bernameyên Me TV li li Rojavayê Kurdistanê jî hatin çêkirin. Ji gavên herî mezin di dîroka rojnamegeriya Kurdî de weşangeriya Med TV bû. Med TV di sala 1995 an de li Belcîkayê dest bi weşana Kurdî kir. Dîsa ji ber zexta desthilatdaran weşana wê li derveyî welat pêk hat. Weşana satelaytê dike Me TV bû. Belkî hinek televîzyonên herêmî hebûn di astekî pir biçûk di li Başûrê Kurdistanê hebûn ama ne nedigiha hemû Kurdistanê, nedigiha hemû gelê Kurd, gelê Kurd giştî nikarîbû sûd jê werbigire. Mesela Bakur Rojhilatê Sûriyê tiştekî bi vî rengî tune bû. Heger me stranek Kurdî ne stran yanî wek muzîka stranekî yani muzîkek Seîd Yusuf me di radya Sûriyê dît ya televîzyona Sûriyê dît ji bo me tiştekî ecêb bû yani tiştekî şewq dima. Di not û çara de êdî ragihandina nûjen em dikarin bêjin me behsa Kurdistan kir 1898 pêngavekî girîng bû yanî şoreşek bû ji bo ragihandina Kurdî serxwebûn şoreşa duyemîn Me TV şoreşa sêyemîn bû. Rojavayê Kurdistanê êdî ragihandina aktuel dest pê kir. Yanî li vir xebatkar çêbûn, nûçe çêdikirin, ew nûçe dişandin, di riya telîfonê re bi, di riya çi re bi ew nûçe hêdî hêdî li ser ekranê televîzyona hat dayîn. Ew konferans zemînekî rêxistinbûyîna ragihandinê ava kir. Ew di bin sîwana Kejeka Rojava 2008 Kejeka Rojava di Newrozê de hat ragihandin. Ev berî wê amadekarî bû ji sazîbûyîn yanî. Ragihandin di wir de jî gavên mezin hatin avêtin. Ew xebat ji bo kê dihat kirin? Meselen bi awayekî veşartî bû ji bo televîzyonên Kurdî. Tedî Me TV hat girtin, piştre Medya vebû, piştre Roj TV vebû, piştre Se TV vebû. Gelek nav yanî em navên ku televîzyonên Kurdî hatin vebûn û Stêrk TV û piştre sazî gelek vebûn. 2011 dema ku şoreş li yanî derbasî Sûriyê bû beriya wê li welatên din yên Ereba Misir û Tunis û her wekî din li vê de xebatên ragihandinê ew xebatkarên ragihandinê yên hebûn. Him me kar dikir, him me xwe û derdora xwe perwerde dikir. Yani tiştekî pir girîng bû, pir bandora wê hebû. Yanî ez mînaka wê bêjim înternet tune bû carna şevekê sax ji bo deqeyek dîmen em bigihînin televîzyonê me me yanî zehmetîk pir mezin me kişand. Hikûmeta Şamê li vê de bû ser benda kamîre bi me re bû gelek cara em yanî ji bo ku em neyên girtin bi dehan kîlometre em dizîvirîn. Meselen hinek bajar wekî Hesekê înternet tune bû dîmen me rê dikirin di flaşa de me rê dikirin Qamişlo ya jî Dirbêsiyê ciyên nêzî sînor înterneta Tirkiye aktîf bû li wir ew dîmen dihatin rêkirin û ev bû zemînek ji bo roja îro ku niha em dinerin zêdeyî sed saziyên ragihandinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê 1700 xebatkar ji rojnamevan û xebatkarên dîtir yanî him ê teknîk, rêvebirî bi giştî di saziyên ragihandinê yê Bakur Rojhilatê Sûriyê de kar dikin û ji xwe niha şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ez dixwazim tenê wê xalê giringiya wê di ku de bû. Hinek ana belkî ragihandina herêmî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê zeîf dibînin, lawaz dibînin, nizanim nikarîbû bi bandora xwe bilîzin, ema ne wisa bû. Şoreşa Sûriyê ji ber mizgefta dest pê kir. Ji bo pêşxistina çapemeniya kurdî gavên pîroz hatin avêtin. Bi dehan rojname, ajans, malper û televîzyon bi zimanê kurdî weşanê dikin. Yekîtiya Ragihandina Azad di pêşxistina çapemeniya kurdî de xwedî roleke girîng e. Saziyek pirsgirêkê wan çareser bike. Têkiliya wan din û saziyên din hinekî dîzayn bike û bibe wek rêxistinekî ku karibe heme xebatkarên ragihandinê hemêz bike, pirsgirêkê wan çareser bike. Li ser wî esasî jî 2012 de roj tam nayê bîra min yekem konferansa Yekitiya Ragihandina Azad li bajarê Amûdê hat lidarxistin. 2012 bû ew bû zemînekî avakirina sandîkayekê ku pirsgirêkên xebatkarên ragihandinê saz bike. Heta roja îro gelek zehmetî li pêşiya rojnamegeriya kurdî û rojnamevanên kurd dewam dikin. Mînaka berbiçav li Bakurê Kurdistanê ye. Li wê deverê weşana kurdî bê navber tê astengkirin û girtin. Ji bo Bakurê Kurdistanê me beriya niha jî got, Bakurê Kurdistanê yanî dewleta Tirk bi her awayî dixwaze gelê Kurd qir bike, tune bike. Hebûna xwe li ser tunebûna Kurda dibîne. Ji bo wê jî niha ragihandina azad li Bakurê Kurdistanê kar û xebatekî pir berfireh, pir bi rêk û pêk meşand û bandorekî wî mezin hebû. Ji bo wê dewleta Tirk ji bo ku tişta dixwaze bibêje li ser civakê ferz bike, civakê bide bawerkirin, divê li beramberî wê ragihandinekî ku rastiyê nîşan bide tune be. Ji ber wê jî digirê yanî dikuje bi her awayî êrîş dike, dixwaze tune bike. Di wê çerçoveyê de hikûmeta Erdogan gelek hevalên me yê rojnamevan li Bakurê Kurdistanê binçav kirin û hîn jî binçav dike û digire û zextê li wan dike. Em bi vê boneyê serbestbûyîna wan, azadbûyîna wan di serî de dixwazin û em hêvî dikin çawa li Bakur Rojhilatê Sûriyê şoreşa gel 19 Tîrmehê karîbû birêvebiriya xweser bi encam bi li Bakur jî her çendî hinek hewldan belkî bi ser neketin, hewldanên din bên kirin û xweseriyek li wir jî were ragihandin û xebatên ragihandinê jî azad azad karibin karê xwe bikin. Jina Kurd di qada ragihandinê de gavên dîrokî avêtin. Niha bi hezaran rojnamevanên jin ên Kurd hene. Hem dibin dengê jinê hem jî rastiya civaka xwe radigihînin. Zanîn ino jina Kurd roleke gelekî muhim di jiyana Rojava de bi giştî de leyîstiye di va her 12 salê talî de. Di hemû mecalatê jiyanê de çi di iqtîsadî de bê, di siyasî de bê, di eskerî de bê. Welakin rola herî muhim ya ku leyîstiye Ew e di rola îlamê de, di rola ragihandinê de. Ji ber ku jina Kurd karîbû îsbat û cuda xwe bike di vê mecalê de bi giştî. Ji ber ku di riya ragihandinê de me karîbû em spotlightekê deynin ser hemû karê jinê di hemû mecalatê jiyanê de. Û tiştê herî mumeyez jî di karê jina di ragihandinê de kar dike ino Ne bes karekî înşaî dike, karekî ziwa dike. Daîmen tu dibînê jina Kurd heger teqrîrekê binivîsê, heger xeberekî binivîsê, heger di birnamicekî de kar dike, ji xeynî ino mêjiyê xwe. Şixulênê bi vî karî re pêre jî dilê xwe dişixulênî. Bi hemû ehasîsê xwe, bi hemû meşairê xwe wek dibê diweşênê di hundir wê vê mijara ku tê de kar dike. Ji lewma em dibînin daîmen xeber an meqala ku jin dinivîsê daîmen nekhek wê xas heye, nekheke nazik heye, zû digihê dilê temaşevana. Weke ku em dizanin ino îdara zatî derfeteke gelekî mezin û firseteke gelekî mezin da jina Kurd ji bo ku xwe pêş xe, ji bo isbat wicûda xwe bike, ji bo ku bêje ino keyanê me heye di vî mujtemeyî de û karîbû dengê jina Kurd, dengê jina di Rojavayê Kurdistanê de bigihênê mileta bi giştî ne ê Şerqul Ewsat tenê. Di oxira şopandina heqîqetê de gelek rojnamevanên Kurd canê xwe feda kirin. Belkî demdirêj me behsa xebatên ragihandinê kir û sazîbûyîn û rêxistinkirin. Ev giş bi saya kê yê? Bi saya şehîdên ragihandinê. Niha di dirêjahiya şoreşa Sûriyê de li gorî belge û raporên Yekitiya Ragihandina Azad salane em rapora derdixin 763 rojnamevan û xebatkarên ragihandinê yanî çalakvanên ragihandinê yên di nava şoreşa Sûriyê de jiyana xwe ji dest dane, şehîd bûne. Serê 99% jî bi yanî hatine kuştin. Bi zanebûn hatine kuştin. Hinek jî li ciyê bûyera bûn û yanî belkî ne zanebûn ew hatibin hedefgirtin ama ew ew hejmar jî kêm. Piraniya wan jî bi destê hikûmeta Şamê û komên çeteyên dewleta Tirk hatine kuştin mixabin. Li bakur rojhilatê Sûriye bi tevahî ji şoreşa 19 tîrmehê û heta niha 28 hevalên me yê rojnamevan canê xwe ji dest dane. Ji wan yanî bi rastî jî hinek xebat xebatkarên ragihandinê yên ku saziyên ragihandinê yên leşkerî kar dikir ji ber ku rêzgirtina me ji wan re yê herî zêde bi wêrekî karîbûn dîmen û kêliyên pir girîng û bandor di şerên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin kirin belge bikin ew bûn yanî bi rastî jî ez ji bo wê bi rêzdarî û bi hirmet em wan bi bîr tînin bejna xwe li ber wan ditewînin û em em ê hewl bidin heta dawiyê şopdarê riya wan bin û ragihandina azad bikin zemîna pêşxistina ragihandinekî hîn zêdetir pîşeyî ku karibe ji gelê me re gelê ku serî hilda layîq be û karibe bi rastî jî li beramberî van êrîşan bi hemû hêza xwe li ber xwe bide. Gelek jinê me yî di ragihandinê de şehîd ketine rihê xwe dan, jiyana xwe dan. Bes ji bo ku dengê xwe bigihênin mileta, ji bo ku qelema xwe û nivîsandina xwe bigihênin milet bi giştî, bigihênin alemê bi giştî. Taban em em ke jinên di ragihandinê de kar dikin, jinên sehafî em bejna xwe li ber wan ditewênin û em rêz û îhtîramê ji wan re digirin û em vê cejnê li wana pîroz dikin. Rastî rojeke gelekî muhim e, rojeke gelekî bi quwet e ji me re ke jinên di ragihandinê de dişixulin. Ku rojeke wilo hat pîrozkirin gelekî xweş e. Û. Û em ke jinên Kurd ê ku di ragihandinê de kar dikin bi giştî em soz didin ino em ser riya va şehîda em ê bimeşin û em ê xwe pêş bixin ji bo ku ew rîsala ku dixwestin bigihênin mileta bigihê bi wê sûreta mîthalî ku dixwestin bigihênin. Nûçekhana Ajansa Nûçeyan a Hawarê Dilîşan Îbiş di salvegira şeşemîn a şehadeta xwe de li ser gora xwe ya li Goristana Şehîdan a Dîcle ya bajarê Kobanê hate bibîranîn. Bi dehan hevrêyên Şehîd Dilîşan û malbatên şehîdan berê xwe dan Goristana Şehîd Dîcle û ew bi bîr anîn. Li Rojavayê Kurdistanê çapemeniya Kurdî destkeftiyên mezin bi dest xistin. Rojnamevanên Kurd mohra xwe li dîrokê dan û rastiya civaka Kurdî ji cîhanê re vedibêjin.